Doktor Cemal Koçer, endamê Perlemanê Iraqê ku wekî rasta xwe dê ji Duhokê digel min de bite ez ê behs bikim. Doktor, gelek spas ku hîn digel me de ne. Çavê xelkê hemiyê nûkel endam perlemanan e. Hîn jî maşila dengên zêde we bi dest xistin baweriya xelkî bi we hebûye. Hîn digel aliyê diyên kurdî dê çi bikin ev zulme bête rawestandin. Çimkî eger bi jimare jî behs kîn 14 point yek ji sedê serjimêriya giştî ku rûniştvanên Herêma Kurdistanê yên Iraqê ne, Lê beşa ku bo hatiye diyarkirin 50 ji sedê jî nayête xerickirin. Hîn dê çi bikin? Belê zor spas silavet Xwedê li te û hemî bîner û bîserê key 24 bin. Taban heve babetekê gelekî hestiyar e. Babetê guhorîna serjimêriyê mena wê gelek tiştê dî dê dîv dayêtin lewa eger ev dengoye yê diriz bîtin pêtiviye em dîvçonekê bo bikeyn lewa min nivêsareka hazir kirî înşallah roja yekşembê dê gehîte wezareta plandananê me çar pisyarêt serekiyê tê de kirîn ya yekê ka çi binemayê qanûnî û fennî tê de heye ku ev guhorîne et wan jimêriya re de diriz bîtin piştî hewe et Danîştineka resmî de û kongreyekê resmî de hewe belave kirîn ya duê erê di miraceayekê li piştî hingê bi wan beyanata hatiye kirin yan hindek miyarêt nî hewe hilbijartîne ku ser wî esasî ev gurenkariye çê bin ya siyê ev nisbêt hîng bêjin 12 ji sedê me berî hingê bi her Bi wereqa bêjîn qaymêt erzaqî em ê li dîv çûyn ku hingê 13 point neh bûye û piştî hingê hewayê elan kirî 14 point êk bûye ka boçî ev gorankariye hatiye kirin. Taban li gel çend pisyarekê dî me hemiyet nivêsayin înşeallah dê bo Wezareta Plandananê bi kitabeka resmî û bersiv jî bo me bi resmî bêtin. Ev e xala yekê. Planeka we heye ew ê ew ê kitabê yan ji wan pirsyara gel layanê dî jî yê kurdî Şirove bikin yan jî serrast in çunkî doktor daxwaza xelkî ew e heta serkirdeyên Herêma Kurdistanê jî yekdengiyek hebit yanî ne parçe parçe bîn herêk ji layê xwe ve bi taybetî jî daxwaziyekê yan jî kitabekê bipinêrin. Tu zanî çawa ye ev e ev babetê carê em dê tekîd keyn mirovek firêketin parlamentarek firêket yan sed parlamentar firêken her çar pisyarin pênc pisyarin dê bersivê duaên eger Guhorînek tê de çêbîtin wê gavkê pêtiviye em wek pêgehê kurdî şandê herêmê dê tem fawzata bo beşdariyê û gelek evê dî pêkve kom bîn. Bes du tiştê heyn yanî ya êkê cihê daxê ye û ya duwê jî vê dibête kirin. Ya cihê daxê ew e ku ez nizanim hikûmeta herêmê di wextî de wextê serjimêriyarî derkeftî bi resmî daxwaza Nusxeyeka resmî ya tewqî'kirî kiriye ji hikûmeta Iraqê helgel îlana netîca ku bêştê kanê bo me jî dane ka wê firêke û ya tewthîqkirî bîtin li defa. Ev roke wekî rêje guhorîn tê de tête kirin. Resen her du nusxa bi dane berêk de bo te diyar bîtin ku telaub ya tê de hatiye kirin. Ev e êk. Ya duê Ez hêvî dikem, ez hêvî dikem ev şerê postayê li Bexda bête rawestandin, bes e sera serokkomarî û sera filanî û sera filanî, evro ke şerê li gel me tête kirin, şerê jimare û danîştin û rêje û ew e. Şerekê siyasî ye li ser a posta li beramberî Kurdan tête kirin ji aliyê Bexdayê ve. Nexêr Kurdê Kurdê şerê postal gel ê ku du diken li Bexda lewa neçûyne şerê mafa biken. Ez ê dibêjim mixabin vê tin vê gavkê Kurd postayêk laken navbeyna xwe da li nav mala xwe li vêrê û biçin şerê mafî biken, mafê hawlatî biken, serjimêriyê biken, budcê biken, moçey biken, madê 140 biken. Cihê daxê evroke Yanî me welê kirî şnîkayê ereb bêtin me pêk bînîtin da em postekî ew postê ku ev e du sal e hikmeta herêmê jî pekê xistîn sera van posta. Nexêr tu dizanî kî ne, Partî û Yekêtî ser vî babetî vêtin xwe êk laken. Ew in yêt nehêlayn heta nûke ev poste yêk la bin û evroke jî Yanî tu yê behsî ser jimêriyê Bes dikey doktor, doktor, û ew doktor, vê yê carê ez behsî wekî posta welatiyek diken. behs kim. Eh, Yanî vêt ev bavê babete min, bête mamê min, îklakirin. xişk û birayê min hemiyan zerera dîtî. Babetê posta babeteke yanî Rast e. cihê cihê Û dê gelekî minaqeşe ye, dijî divêt bîn. navbeyna xwe de rêkevin. Bes boçî yanî Bexda vê hicetê bi xwe dibînit, bêjit wela heta ew rêkevin ez jî dê bi xwe zulmê li xelkî kim. Ê çi çi guneha xelkî heye mo? Ma nevê tîm bêjnê ve babetekî babetekî siyasiye têkelî qûtê xelkî. Ewlen carê Carê em vêtin li dî vî babetî biçîn çunku ez çûme di saytê Wezareta Plandananê de min rastî çi tiştî îlankirî nedît ku rêja Kurdistanê ya hatiye 12 de ya ewa diya berî nûke hatiye îlankirin 14 point yek jimarê giştiyê di parêzgehê di herêmê û jimara giştiya dabeşî jimara giştiya Iraqê me her ew jimarê hingê hatine îlankirin min bi xwe li devxwe dabeş kiribûn derkevû 14 point yek me li devxwe nivêsayî jî heta tu wê wereqa me firê kirîbû layanên siyasî jî berî fetreyekê ku berî em perlemanê bi rîn texarê û şolê xwe biketin di wê rê de me behsî vê kiribû ku Pê tiviye ev rêja piştiya têdada sukanî hatiye kirin, ev rêje bibîte ew rêja dê hikûmeta nî li ser ê te ava kirin û dê maf li ser ê ne dabeş kirin û ne bes mafê te bi tenê yê bijîn hisa herêmê belku hisa herêmê di posta de, hisa herêmê di erzaqê de, hisa herêmê di dermanî de, hisa herêmê di hemî Budca Iraqê de ji elîfê heta yêvê dibibîte 14 point êk. Eve vêtin layenên siyasiyê Kurdî cihê daxê ez vê axiftinê bêjim. Şîa îtar tensîqiyê xwe hebîtin, Sunna meclis siyasiyê xwe hebîtin, Kurda heta nûke heta du serkirde sê serkirde pêk ve kom bin dinya xirab bîtin. Ez Êdî hema diktor hîn bibine hîn bibine birayek mezin û karekî wisa bikin. Ma kê de ew destê we girtiye mesela nûke xelk we dibêjin. Em bûyne hîn weke Yekgirtiya Îslamiya Kurdistanê hemî gava mubaderê xêrê hebîne ji aliyê Îslamiye ve. Vê carê projeyekê wisa we hebîye yan jî we hebîye carekê. Em bûyne ew bira em bûyne ew bira û min bi xwe wek Cemal wereqeyek firê kir. Hizba me tebeniya wê wereqê kir û berfireh kir û kire wereqeyeka siyasî û şandek çû li ser hemî hizba geriya û zivrî ve bi dest betalî û çi nekire destî da û heta nûke çi pêngavê cidî nehatîne havêtin. Yanî cihê daxê ye em vê bêjîn. Tu biçiye şerekî yê beramberî te xwe lig dabîtin û hazir kirbîtin û yê yê tu jî biçî pir tewazeyî min bi xwe yê gulê wî ji yê sunne û yê şîe bi yê ereb bi giştî yê heta berêz Helbûsî di di liqaeka xwe de dibêjîtin me wereqa tefawudê ya hazir kirî kurd dê êtin wextê têtin dê bêjinî eve wereqa me fermo Dê qebîl key an ne qebîl key were qebîl nekey ka dê bi xwe çi key we bike. Mena wê miqabilî wereqê vê te wereqe hebîtin. Miqabilî rêkxistinê vê te rêkxistin hebît. Miqabilî kodengiyê vê te kodengî hebîtin. Miqabilî yanî rîniştinê di berdewam vêtin te rîniştinê di berdewam hebît. Dilê mirovî têşît wekî mirovî gulê bîtin. Bes ez vê temam kem. Bes ez vê temam kem. Bes goyê xwe bide birayê xwe bo vê axiftinê bi tenê. Cihê daxê ye dilê mirovî tê şîtin, şîe, îtarê tensîqî heta nûke 265 danîştina pêk ve rînişt bin, a li çar sala da Kurd pênc danîştina bi tenê pêk ve nerîniştî bin. Ema bila 300 danîştin jî bin, ma doktor ma heke faydê wan danîştina nebit bo çi ye? Nebîn çêtir e ji hebîna hosa eger. Bo wan gelek fayde heye. Bo wan vê gavkê Na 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 vê gavkê ew 50 zayid êkê perlemanî ne çi tiştê divêt li Iraqê xirê Êdî bila rêkevin ser ser postekî ser serokwezîrî ba boş rêk nakevin doktor ma ne wisa ye. Bike xelk vê pisyarê dikin. Heke wan rûniştina qazanç heye fayde heye. Çike sal bînim hema em jî pişta wan digirîn doktor. Nuke babetê bo nimûne. Babetê serjimêriyê nukeyê niye doktor bes ruxsat bid. Çavê Bexdayê heta li dînareka deriyê sinûrî yên firokxane her dînareka ji herêmê bêt vê dibête firê kirin keyfa xwe ew destkariyê bikin. Ê ba boçî hîn çi cara nabêjinê boçî behsa yê başûr naket başe parê wana kî veçit teamula wana boçî wekî ya digel herêma Kurdistanê nabit serfiyat bi wana têne kirin yan jî ne halê xelkî nava van me'mea siyasî de êdî Gehiştiye wî halî evê tu hemî gava dibînî di nava xelkî de. Xelk xwe jî nizîk pisyara şwe dikin. Bo çî nabêjinê pa bo çî bo çî bo başûrê Iraqê we nan. Ewelan Ewelan me kê gotiye me nekiriye û kê gotiye em nabêjîn û xwezî tu li danîştinê me yê di lijna darayî yê rêniştî bay ka em çawa. Teamulê li gel dikeyn. Yê yê êkê li Iraqê behsî xalêt sinoriyêt ji dervey yanî yê yê cinûbî kirî ku şeş xalêt sinoriyêt heyn eslen piştî saet sê dikevîte destê mîlîşya te heta roja dî saet heştî spêdê wextê Kazimiyê take kesê ev sohbete kirî ez bûyme û sera wê jî înzalcewî li ser şeş wan ciha hate kirin Û ji destê mîlîşya tayînane derê. Ne mena wê em behs nakeyn. Yê êkê bo li Iraqê behs kirî ku 300,000 mirovê teyn hende ratiba werdigirin û 250 teyn hende werdigirin û hende bin dîwarê teyn. Yanî em ne ew e ku wextê em li vêrê tiştek kêmasiyeka vêrê dibêjîn mena wê me çavê xwe li kêmasiyê tûrehnê behs kirî. Ez bûyme min behs kirî deh corê bes. Xwedê ji te razî be. Min destpêkê jî gote te. Ferqe tu bi tenê wekî Doktor Cemal Koçer jimareyeka zêde ya denga jî bi dest xistibe, tu bi tenê wereqekê pêşkêş bikî û ferqe digel wê hîn endam parlemanê di Kurd çunkî xelkê dibêje tu yek dest bin. Ferqe ji wê hîn pêk ve biçin vê axiftinê bikin, vê daxwaziyê bikin. Xelk aha çaverê hindê dikit we ew nekiriye. Nuke heta sibayî jî tu bû min behsê partî û yekêtiyê bikî li Hewlêrê li Pîrmamê kom ve bin, xelkê dibêje tu li Bexdayê heqê me yê tê te xwarin. Xelkê hînê difirikirîne Bexdayê. Got xwe bide birayê xwe. Me ew wereqe wekî firê kirî, min ne firê kiriye bo îtar tensîqî û bo sunna. Min bo navmala kurdiyê firê kirî. Min ne firê kiriye Bexda. Min tenê wereqeyeka hazir kirî wek binaxe ku bête gengeşe kirin û wereqeyeka kurdî navmala kurdî de bête hazir kirin. Ew wereqe biçît bibîte wereqa tefawuzê ya kurdî li gel sunney û şîeyî. Yanî me ne bo Sodanî firê kiriye yan bo Helbosî firê kiriye yan bo Malikî firê kiriye. Me bo navmala Kurdiyê firê kirî. Vêtin reşnivêsek hebîtin ew reşnivês bibîte binaxê komkirina hizrêt hemiya û ew bibîte wereqa tefawuzê. Fikra wê ya serekî ev e bûye, Em Kurd postêt xwe li vêrê êklakey. Ne hewce ye em biçîn bibeyn şnîka erebek bo me Di hola perlemanî ve me êkla ketin kadê bo vî bît yan bo wê henê bîtin. Ew bila li vêrê bête êkla kirin û bi êk ber bi jêr biçîn. Ya dî Doktor ew Kurtî em şilanê biçîn yasayî ve hîn şerê dê li li wêrê perlemanî dêkin çawa şerê rêgiriyê mafa kareke bîtin. wisa bikin çikî te got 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 kin carê hêşta tekîd nebûye. Şilanê yasayî ve nuqtek karteka pêz destê we de heye? Kurtî. Me carê me yanî me eva hey ewa berêz wezîrê plandananê di kongreyekê sehefî de derencam hemiyê behs kirîn. Ew derencam vêtin evro ke bêtin em bên berawirdiyê bikin çi gorankarî tê de çêbûye. Yanî me gelek kêmasiyê li Bexda heyîn. Li 2014 min projeyek qedim kir bo Serokkomarê di wextî de Doktor Fuad Masûm bû. Me hingê gotê werin da jora karê Kurdî li Bexda çêkeyn. Eger me hingê çêkiriba û piştî hingê li 2018 min ê pêşkêş kirî, li 2021 min ê pêşkêş kirî. Eke me ew heba naçêbîtin vê gavkê wezareteka wekî plan dananê me çi Kurd di wezaretê de nebin li pileya wekîlwezîrî yan wezîrî. Lewa du wekîlwezîrê teyn li gel wezîrî da êk sunne bît, êk şîe bît, êk Kurd bîtin. Cihê daxê evro ke wezaretek hebîtin li Iraqê welew çi wezaret bîtin pse îtîhadî bîtin yan jî ya yanî ya giştî bîtin ku me ve girêdayî bît an me ve girêdayî nebîtin vêtin yan wezîr yan êkiş wekîl wezîra Kurd bîtin bes çunku me Şerê me nebûyne ev şere û em ê dimayne bi lêvayê ku dive ev mafe xirêt hatîne xarin. Hîvî dikeyn, hîvî dikeyn, hîvî dikeyn. Layanê siyasiyê kurdî bi zîtirîn wext li gel ê ku dibirîn te xarê û bêtin evî şerî li Bexda biketin da van mafa û da rêkê li van tişta xira bigirîn. Ne bes evê bi tenê gelek tiştê diyê tu sayê teng çêdibîtin, derbas bîtin û her diyar nebîtin. Gelek spas Doktor Cemal Koçer. Endam Perlemanê Iraqê payekê rasteqo hîn ji dû ket gel me dabûn. Spas bo doktor.